Piştî ciyê delalê hatiye aşkerakirin û ragihandin, nuke jî dest bi xemla wê tête kirin. Di kongreyekê rojnamevanî de projeyê xemlandina Pira Delal ji tayê şarewaniya Zaxo ve hate ragihandin û kar bo derxistina kujiyê bakurê Pira Delal ji bin cadê tête kirin û hemî zêdegaviyên derdorên wê dihêne rakirin. Gelek cara me golê dibînin û çengê pirê vî alî îhtîmale şeş mêtra bin cadê ketibî. Lewma bo me bî mereq ino em ê vê cadê hemê hemiyê bînîne xwarê û bi xweşhalî ve piştî hatî xwarê nêzîkî sih mêtrayê derketî çengê pirê şîna şeşa û dê ev sahe hemî nêzîkî çar mêtra heta pênc mêtra êt xwarê û dê bine medrec û hemî medrec dê berê wan de li pirê bit da bite cihê rîniştinekê bi mirtahî û cihê bêhênvedanekê bit û ew simbole diyar bit. Serokê Şarewaniya Zaxo dibêjtin wan qonaxa yekê li sala 2016 dest pê kirin û nike jî ev proje qonaxa duyê ye û li qonaxa siyê hêşta projê xemlandina Pira Delal berfirehtir lê dihêt. Ev proja me ku me dest pê kirî 2016 bûye, qonaxa yekê rêkxistina derwaza Zaxo bûye, herisçandina dara, gelek cûrên dara bî, piştî hingê stînên kehrebê bîn û stînên kehrebê jî her bi sembolên Pira Delal tê de bîne, şûstê wê hatine çêkirin û piştî hingê kursîk hatin deynadin. Ev e teqrîben ew qonaxa yekê em şên bêjîn ev e bêje teqrîben bo Newrozê xilas bibî. Yanî bêje ev e heyvek e. Lewma nûke me dest bi vê kir. Ev e qonaxa duwê ye. Qonaxa duwê em şên bêjîn paqijkirina dewrûberên Pira Delal e. Çimkî weko şînwar divêt muherrematê wê daîmen bêne parastin û diyar bit. Yanî koş 20 metran sih metra tu şînwarekê bibînî. Her çend beriya nûke digotin dirêjahiya Pira Delal 114 metr in û 5 metr di bin cadê de mayne, lê piştî kolanê sih metr derketîne û bi vê çendê dirêjahiya Pira Delal pitir dibe di wê çend de hatiye diyarkirin. Bû me diyar bî pir pêştir me digot sed, 104 metr in. Me sed metr hebîn me got çar metr di bin cadê ve ne. Nûke dibêjin 103 metr in. Renge me ne pîvaye wesa bi kamil. Dibêjin 103 metr in nîmayî heta hemî rabitin dûr û berî tê paqij bin. Ev e dê êk ji wan proja bitin ku pitir giringiya pirê delal kir, pitir senga pirê bîn te per çav ku heker mirov li beramber pirê rînta xwarê ev şînware diyar kitin. Ev tiştê çêkirinê renge dibêjin mesela Romanya bes wekî derinçke ne tên çêkirinê xelkek li wêrê rînta xwarê û wî şînewarî bibîn. Projeyê xemlandina Delalê ji layê Şarewaniya Zaxo ve dihête cibecikirin û demê wê du meh in û kujmê 750 milyon dînar bo hatine terxankirin. Dawîhatina vî projeyî dê seng û dîrok û ciwaniya Pira Delal bi duristî hête berçavkirin. Re'et Omer, Kurdsat News, Zaxo.